Em ê îro kala çîrokek bikin. Ev çîrok ji bo parêzeran e. Helbet ne tenê ji bo parêzeran. Herkes dikare guhdarî bike û jê zewqek bigire lê îro bi taybetî em diyarî parêzeran dikin. û yekî bi navê Huso tiştekî bi ser wî de diqewime û diçe yên parêzer. Parêzer dibêje tu xêr hatî, xêr e. Huso dibêje wele min gûyekî xwar. Parêzer dibêje ê baş e. Huso dibêje çawa baş e, min gûyekî xwar, tişt hatine serê min. Parêzer dibêje ew gûyek û hûn dixwin ji bo me vedgere dibe hungur. Balkêş e. Gû ji bo hinan gû ye, lê ji bo hinan ew hungur heyevî. Ji bo parêzeran jî çîrokê de bi vî awayî ye. Helbet parêzerên me bi vî awayî li mesela mêze nakin. Parêzerê me hêjan e. Parêzerê me mihîm in, karekî mihîm dikin. Alîkariyekî mihîm dikin li gel xelkê. Bi taybetî di salên notî de keda wan, xwedî li derketina wan a însanan nayê ji bîr kirin. Îro 5 Nîsanê bi navekî din 5 Avrêlê ye. Roja parêzeran e li Tirkiyê. Ji ber ku parêzerên Kurd, beşek mezin parêzerên Kurd jî li Tirkiyê dijîn, ew jî vê rojê pîroz dikin. Parêzerên me li Bakur jî û yên li Tirkiyê jî vê rojê pîroz dikin. Bi sedan bi hezaran parêzerên me hene û li Stenbolê jî bi hezaran parêzerên me hene. Wisa hejmara wan mezin e ku êdî dikarin bandorê li hilbijartina baroya Stenbolê bikin. Ew jî vê rojê pîroz dikin, em vê rojê li wan jî pîroz dikin. Bi taybetî em vê rojê li parêzerên Kurd yên ku bi Kurdî re bi nivîsa Kurdî re eleqedarin pîroz dikin. Mesela hevalê me Veysel Vesek, parêzer Veysel Vesek. Mesela hevalê me parêzer Mehmet û gelekî din. Bila ev roj li wan jî pîroz be û ev çîrok bila bo wan be jî bila hinekî bikenin. Em hêvî bikin û wê parêzerê me jî rojên xweş bibînin û rojên xweş derbas bikin ji ber ku van deman, van salan êdî wekî muwekkîlê wan ew jî têne binçavkirin. Mixabin. Bila roja wan pîroz be, rojên xweş, rojên aram bo wan jî.